Dema xweş temaşevanê hêja ji bernama Turkê pirsa em dîsa li pêşberî we ne. Wekî her car me pirs û xelatê xwe xistine tûrikê xwe de em ê li nava bajarê Rojava bigerin. Ka bi me re bin em bi hev re ger û geşta xwe bikin û pirsê xwe ji xelkê Amûdê bipirsin. Merheba ji te. Ser çava gelkî bi xêr. Tu çawa ye? Sax bi. Çawa ne? Sax bê gelek spas. Navê te bi xêr? Refîq Kenan. Belê ser çava. Tu ji xelkê bajarê Amûdê yî? Walla ji derdora ji gunda me. Ha baş e. Gund ne xweştir in ji bajarê? Çawa ne xweştir in? Xweştir in. Dibêje xweştir in ji bajarê. A xweştir in. Berê bû ama dema me niha her kes dibêje bajar xweş e. Na walla gund cardî xweştir in. Ême bi nisbe ji me re xweştir in. Û li wê dera elimî ne. Em elimî ne, em bêtir em kêfxweş in bi gund. Belê rast e. Niha em ê pirsekê ji te bikin, ez pirsa dipirsim di nava bajarê we de. Em vê hefteyê jî hatin bajarê we. Ez ê pirsekê ji te bipirsim. Eger te rast vegerand, ez ê diyariyekê bidim te. Çê dibe? Tamam, tamam. Belê. Niha me pirsekê. Pirsa em dibêje tu hunerê çawa ne? Baş, ez hunermend im. Wa tu hunermend î? Înşallah tê nas bike. Hunermend Ehmed Kaya kesekî navdar e, her kes nas dike. Di kîjan salê de çû koça xwe ya dawî kir? Yanî koça xwe ya dawî kir. 1999, di 2000, 2005, 2009. Wala 2009. Tu dibêje 2009 de bû, wan dera. Li Fransa belkî koça dawî kir. Erê li Fransa bû rast bû. Ema tu dibêje 2009 de bû. Tu bersiva xwe naguherê. Tamam. Wellahî te kêmtir kiriba bersiva te şaş bû wellahî. Em spasiya te dikin. Ka te wek bi me eno gi te şaş vegeran niha divê tu ji me re dengekî bistirê yanî klîpeke biçûçik be hema. Dikaribî ji me re bistirê? Piştî avan salên dirêj te pişta xwe da min çima ma ne şerm e erê xanim te dil dabî ber kelema te ez kirme wek qiragê bextreş bûme bi sal û dema Gerîbûm ez li bextê xwe, li sînor û li herema. Wey destê te sax be, dengê te li dinyê be înşallah. Em jî spasiya te dikin gelekî, tu her hebî. Tu bixwazî tiştekî dawiyê ji me re bêjî? Spasiya we dikim, qenatê we dikim a Rojava spas ji we re. Em jî gelekî spasiya te dikin. Spas malê ava. Merhaba ji te re. Ser çavê min hela û sere. Çawa ye? Wala baş sax elhamdulillah. Em dikarin te nas bikin? Abdulxaliq Masûm Hisî ji Hesekê. Ha tu ji xelkê Hesekê. Ema tu hatî vê dera Neh sal ez hatim Amûdê. Tu ne kevne hatiye. Neh sal. Tu ne kevne ji Amûdê. Belê baş e. Tu li vê dera kar dikî. Xwe dipêş te re. Em ê jî pirsa xwe ji te bikin niha. Pirsek min heye. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Eger te bersivayê rast vegerand ez ê diyariyekê bidim te. Eger te rast venegerand. Ez ê hedîkê werim. Tê hedîkê bidim. Hediya te wê çi be? Mirşkê hedî û sera bavê. Dibê mirşe mirş gelkî buha ye. Bere qey eqî 50 dolar û sera bavê te wê. Ê tamam baş e. Te got ha tu li pêşa kamîrê diştexilê. Wele ma zera wa bikim qey. Heşî te sehneka dikim. Tamam me niha pirsa xwe ji te bikin. Ez ê pirsa xwe bêjim. Çiyayê Xastiyan. Min ve ez kurmanca cî nizamî bêjim. Dibêje yanî çiya, çiyek heye bi navê Xastiyan li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Hewlêr, Bedlîs, Efrîn, Kobanê. Walla ez bê qey muhafaza hestê giştê çiyayê Xastiyan tu dibê çi hevalê Lazgîn. Ez bê belkî ez bi qey Hewlêrê. Xastiyan. Xastiyan ev navaya cemetine li Rojava giştî. Çiyayê Xastiyan. Dibêje çiyayê Xastiyan Li kîjan bajarê Kurdistanê? Dikar borî vê dera? Eger tu vegerîn te were. Wer hevalê Rezgîn. Çe navê tu vegerîn? Ez bi qeyl Hewlêrê van dera. Hewlêr, Bedlîs, Efrîn, Kobanê. Wala ez bi qeyl Hewlêrê. Xasiya min nebihîştî. Te got Bedlîs. Te jî got Efrîn. Wî te got Hewlêr. Ez bi belkî Hewlêrê. Wellahî. Bersiva te şaş bû mixabin. Ya jî ber hediye ji te re be. Em spasiya te dikin ser Sax be, ser sohbeta te, çavê, malî malê ava. sala. Tu bixwazî tiştekî dawiyê dibêjî? Saeta xwe xweş û tişt nas. A te jî xweş em Bara spasiya sera te bavê te dikin. çêk. Na na sax be sera bavê min baş e tiştek Ser pê çavê min. Spas dikim. Malê sala. Merhaba ji te re. Ahlan وسهلا Çawa ye? Baş sağ ol. Navê te bixêr? Navê min Talal Xidir Hesen. Belê ser çavê me. Ji xelkê bajarê Amûdê ye ne? Gundê dora Amûdê. Ha. Ema tu yanî te Amûdê zanê, tu tê Amûdê. E tê Amûdê. E bisikil e bisikil. Belê baş e. Niha tu hatî vê dera sohbetê yan jî tu hatî karek te li vir heye? Na wela karekî min li vê de heye. Ha baş e. Niha em jî ji qenata Rojava ne. Ev tûrik min re ye. Min pirsê xwe xistinê û min xelatê xwe jî xistinê. Êgo bersiva me rast vedigerîne em diyariyekê didin wan. Tişt bê ne Dê jî hezir be. E jî hezir. Înşallah. Niha em ê pirsekê derxin. Pirsa me dibêje sînema Amûdê di kîjan salê de hate şewitandin? Sala 1960, sala 1956, sala 1966 yan jî 1963? 63. Tu dibêje di 63 de bû. Dim 63 de bû. 63 de bû. Wekî de tu çi sernas dike? Tu zanê çi li wê dera qewimî bû, çi bû, ev çend sal meselen ser derbas bû? Wala ji gor tarîx ji me dibê, dîrok dibêje yanî em nizanin ma ne di wextê me de bû. Bes dibêje wê çaxê Gelek zarok hatin. Gelek zarok hatin şewitandin û Hemed Seîd axayê me wî gelek enqas kirin ji taliyê jî got demir ser wî ket hat ew jî şehîd ket wê çaxê de. Ew gelek jî enqas jî bûn wek dibêje. Gelek jî bi sebeba Mihemed Seîd axa bû ew çaxe wî sê çend zarok derxistin yanî û bi dûv re jî te dî Ku li ser ket em jî ne şahidê wê wê bûyerê bûn ama hatin a ku bîr jî di wer bûne. Belê wela ema bersiva te ya salana te got di sala 1963 de bû. Welahî mixabin şaş bû. Em spasiya te dikir ser sohbeta te malî ava. Spas dikim. Merhaba te. Yê ser çava ye. Çawa ye? Sax be ya ser. Navê te bixêr? Alaeddîn. Wey ser çava. Tu ji xelkê bajar e. Tu li ber devê dikana xwe rûniştî yê, ber rokê yê. Îro cew xweş e ne? Erê walla baş xweş e. Belê baş e. Em jî ji qenata Rojava ne. Wey sax be spas. Bernama me Tûrkê pirsay. Ev tûrik min re ye. We berê bi kar tanî ev tûrik? Na walla. We bi kar tu negiya ser ne? Wextê eyamê bi kar tanîn got berê pir bi kevin bi kar tanîn ênî. Niha ez ê pirsa xweş te bikim. Eger te rast vegeran ez ê hediyakê bidim te. Dibe? Dibe. Kerem. Ez ê niha pirsa xwe derxim. Pirsa min jî ev e. Çiyayê Xastiyan. Çiyayek heye bi navê Xastiyan e. Li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Hewlêr, Bedlîs, Efrîn, Kobanê. Xastiyan? Bedlîs. Tu dibêje li Bedlîs e. Ez ê li wir e. Tu dibêje li Bedlîsê. Tu naguherê. Sego kî de Bedlîs, Hewlêr, Efrîn, Kobanê. Bedlîs. Bedlîsê. Tu naguherê ne? Wellahî bersiva te şaş bû. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Tu bixwazî tiştek dawiyê dibêjî? Wella saxiya we. Em jî saxiya te dixwazin. Spas dikim malê ava. Merhaba ji te. Ahla û sehlen ser çawa. Çawa ye? Sax be baş im. Navê te bi xêr? Elî. Wey ser çava. Çi xelkê bajarê Amûdê. Baş e. Merhaba ji te re. Ser çava alo ser. Çawa ye? Sax bî. Em dikarin te nas bikin. Ez Qasim bavê ciwan. Wey ser çavê min. Çi xelkê bajarê Amûdê. Belê baş e. Ez jî ji qenata Rojava me. Em ji qenata Rojava ne. Ez gelek spasiya we dikim. Ev tûrik min re ye. Me ev tûrik me pirsê xwe xistinê û me diyarî jî xistinê. Yanî ê bersiva me rast dide em hediya xwe didin wan. Heqê wan e ma ne? Alo salo. Sağ be spas. Em ê niha pirsekê ji we bikin. Eger we rast vegera em ê hediyakê bidin we. Dibe? Kerem kin. Keremdarê niha me pirsa xwe bikin. Cayê Xastiyan li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Hewlêr, Bedlîs, Efrîn, Kobanê. Hewlêr. Tu dibêje li Hewlêr? Û tu dibêje li ku? Ez jî dibêm li Hewlêr. Tu jî dibêje Hewlêr. Û her du go Hewlêr. Hewlêr. Û naguherin. Na. Virdi wirdi. Naguherin wala. Wallahî şaş bûm mixabin. Em spasiya we dikin ser sohbeta we malî ava û nerhebin. Spas. Merhaba ji te re. Gelekî bi xêr, hele. Tu çawa ye? Wê saxiya te, hele. Em dikarin te nas bikin? Ebdulhekîm. Wey ser çava, tu ji xelkê bajar e? Na, ji gund e, Sêmkê Newat. Ji ku derê ye? Sêmkê Newat. Ew jî nêzîkî bajar e, ne bajarê Amûdê. Şoqê 10 kîlometre, 7 kîlometre ew. Tu hatî vê dera karekî te? Cem kehrebçî seyra bietiliye. Wî li vê dera? Vay. Baş e îşallah çê bibe çê biçe îşallah. Niha em ê pirsekê ji te bikin em ji qenata Rojava ne. Bêj Sağ be spas. Bernama me Turkê pirsaye. Ev tûrik min re ye. Tamam. Me hinek pirsê xwe xistinî û min diyarî jî xistinî. Tamam. Ê gi bersiva min rast vedigerîne ez diyariyekê didim. Ya sîdî. Em ê niha pirsa xwe ji te bikin. Bêj. Dibe. Bêj. Ez ê niha pirsekê ji te derxim. Bajarê Bazîd li ku derê ye? Bajarê Bazîd. Bazîd. E. Li Bakurê Kurdistana Sor, li Rojhilatê, li herêma Efrînê yek ji vana ye. Li ku derê ye? Li Başûrê. Tu dibêje li Başûrê. Başûrê Kurdistanê. Başûra me ya Tirkiya Kurdistanê. Li ku derê tu dibêje ev ev ceme hene ev navin li Bakur li Kurdistana erê ev in li Kurdistana Sor li Rojhilat li Bakur herêma Efrînê. Li Bakur. Tu dibêje li Bakur. Bakur e. E tu tiştekî ser bajar zanê tu derketiyê dervî bajarê Amûdê dervî gundê we. Erê ez çûm bi Kurdistana me ez çûm bi heta Libnanê. E. Yanî tu geriyayî. E. Baş e, wekî di tu tiştek ser bajarê Bazîd nizane. Na, ez Tenê tu zanê ez li Bakur û hew. Tu zanê li yani li aliyê Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê. Tamam. Tenê te ez zane. E. Yani rast bû rast bû gelekî xemê nexwe. Wilo ye. Tamam, tamam. Bersiva te rast bû em gelekî spasiya te dikin. Ji xwe bajarê Bazîd yanî her kes zane li Bakurê Kurdistanê ye. Bajarekî bi ser parêzgeha Agirî. Ez jî wilo dizanim. Li ser parêzgeha Agirî yanî ew. Belê belê bersiva te rast bû. Ev jî diyariya me ji bo te. Em bi hêvî dikin bi dilê te bê. Tu dixwazî tiştekî dawiyê dibêje? Xwedê tu sava bixesirî. Na na tiştekî na. Na bes e hew yek bes e. Em spasiya te dikin. Wey saeta we xweş. Saeta te jî xweş be. Spas. Merhaba ji te re. Çavê me. Ol pişterê serkarê xwe yê tê. Wala paqij dikin. Ne baş e. Dikare bi kêmekî vir diwar ji bo ji bo deng werte tamam baş e. Em dikarin te nas bikin? Wala Îmad min. Wey ser çavê me. Tu ji xelkê bajar e? Wala ji gundan me. Na. Ha biz dikana min. Gund gund ne xweştir e? Berê wala xweştir e. Gund gund bêtir. Gunda xweştir e ji berê. Xiricir û Erê. toz û seyare û. Bê de. Erê berê bajar e. Seyare hene, erebe hene, bihna wan. Cewê gunda xweştir e ha dê û Gundê me biçûk jî. Û derin ber lawira û av. Sewal pir ne. Erê xweştir e. Niha ez jî em ji qenata Rojava ne ji xwe kameravanê me jî li vê dera te dî disewirînin ji bo em bernama xwe bikişînin. Bername çawa em dişopînin dibîne. Gelek spas. Em jî pirsê xwe dikin tu forma me nas dikin. Ez ê niha pirsekê ji te bikim eger te rast vegerand ez ê diyariyekê bidim te. Em ê niha pirsa xwe derxin. Klîpa bi navê Birîna Reş. Klîpek heye bi navê Birîna Reş. Kê nivîsandiye? Cegerxwîn, Mûsa Enter, Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî. Klîp nê derketiye. Ne ne hê kevnareyê ye. Birîna Reş kî dibêje? Erê dibêje yanî kîjan nivîskarî gotiye, nivîsandiye ne gotiye. Pirs fêm kir bes yanî klîp kîjan kom dibêje kîjan. Ne kom e. Na dibêje dibêje wek klîpê ye û xweş wek şano şanoyê ye bi navê Birîna Reş. Kîjan nivîskarî ji vana gotiye yanî nivîsandiye? Cegerxwîn, Mûsa Enter, Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî. Mamoste Mûsa Enter belkî. Tu dibêje Mamoste Mûsa Enter. Em em bi te re ne yanî heya kengî tu bixwazî fikire. Nama de çi fikir. Tiştek nabe na yanî ji bo tu bersiva xwe rast bigerîne. Ez bê wekî Mûsa Enter be. Dibêje Mûsa Enter e. Bersiva xwe na. Ez ne müeked im. Erê ama wekî texmîna te te pê bihîstî. Birîna reş. Nizam me tu dibê klîbê min nedîtî wilo nizam nayê bîra min. He. Dibêje yanî kê wek vê ev klîp pir kevn e. Ha kê nivîsandiye. Nabêje a kevn e. Fe te jî got Mûsa Enter. Apê Mûsa ne zû dî ev neke. Wellahî Zanit kîjan salê di derxistiye ev klîp? Di sala 1959 ev klîp der ev klîp yanî nivîsandiye û li li yanî ew çaxa li di zindanê de yanî nivîsandibû ev klîp. Cegerxwîn? Cegerxwîn. Na te got te destpêkê got kî? Min got apê Musa. Ji bo ez pir te tev li hev jî nekim rast e yanî bersiva te rast bû. Musa Enter e. Xwe Musa Enter ev klîp wek me got yanî Musa Enter ev klîp klîpa xwe di sala 1959 ev klîp li zindana Herbiyeyê ez jê wisa dibêjin ya Stenbolê. Nivîsand û yek yanî yek ji klîpên piştî piştî damezrandina Koma Tirkiyê di sala 1923an bi zimanê Kurdî yanî hatibû nivîsandin. Em spasiya te dikin, bersiva te rast bû. Em bi hêvî dikin carek din bêhtir tu ji xwe bawer bê yanî wextê tu bersiva xwe bigihînî. Ema te got min pê nebihîstiye tiştek nabe va te pê bihîst. Ew jî melûmek bû ji te re ne rast e? Baş bû. Em jî spasiya te dikin ser sohbeta te maliya va. Ev jî diyariya me ji bo te. Em hêvî dikim bi dilê te be. Tu bixwazî tiştek dawiyê dibêjî? Walla serkeftinê ji bo dixwazim. Em jî em jî ji te Pir kêfxweş dibin. Hûn her hebin înşallah. Em jî ji xwe em bernama xwe çêdikin ji bo hûn kêfxweş bibin yanî. Her tim siyasî be, her tim ew be. Em jî spasiya we dikin. Siyasî ba wekî bêtir min de. Ha tu bêtir di siyasî dimijûle. Erê hunerî jî wala em şopînin. Bes wilo nizam. Hinek bernameyê me siyasî jî hene em karin hevalê xwe bişînin vê de tu carna nerînê xwe jî bidin. Çavê me hatin. Hele. Xêr û selamet hatin. Spas. Belê temaşevanê hêja niha jî em li gel welatiyê me li vê dera em rûniştîne me dîtin rûniştî bûn li vê dera me got em jî sohbeta xwe bi wan re berdewam bikin. Merheba ji te. Merheba serçava. Sax be Xwedê ji we razî be. Em dikarin te nas bikin? Ehmed Mela Hesen ji Amûdê me. Serçava. Tu ji xelkê Amûdê. Ji xelkê Amûdê me. Belê baş e. Merheba ji te re. Erê serçavê. Tu çawa ye? Sax be baş im. Em dikarin te nas bikin? Ebcebarê Miho ji Amûdê. Belê serçava. Ka mayî kê bide hevalê me jî? Em dikarin te nas bikin? Navê xwe bêj. Ez Ebdurehîm Lay Hec Ebdulkerîm ji Amûdê me. Belê tu jî ji bajarê Amûdê. İnşallah. Baş e. Hevalê me jî? Ez Adil Eco min ji Babxêrê min. Belê tu ji xelkê Amûdê ye? Ez ji Babxêrê. Belê baş e. Mike bera cem we bi, nav we de bi ji bo ez pirsa xwe bikim. Niha ez ê jî pirsekê ji we bikim. Ka Mike bidim min tiştek nabe. Ez ê pirsekê ji we bikim. Ê got bersiva min rast vegerîne yanî hûn karin her çar jî bi alîkarî vegerînin. Şirîk jî. Şirîkê peranî jî ya. Divê ev şirîkê peranî jî. Baş e. Niha ez ê pirsekê ji we bikim. Em ê pirsa xwe derxin. We got hûn ji bajarê Amûdê ne? Ê tamam îşallah hûn ê pirsa me nas bikin yanî. Sînema Amûdê. Her kes zanibe çi li sînemê çêbûne. Dibêje di kîjan salê hate şewitandin sînema Amûdê? Di kîjan salê de hate şewitandin? Sala 1960, 1956, 1966, 1966. û 60 û siya. 1960. Tu dibêje 1960. Û hûn dibêjin çi? Te got 62. Û te? Em dibêjin 62. Tu jî 62 a. Hevalê me got 60. Te got çi te? Vera 62. Tu jî 62. Yani tu çi bêtir agahiyê te çi li wê dera hene mesela çi li wir qewimî bû çi çê bû meselen ekîd we bîstî ev çîroka ku hat. Ha me bîstî. Tu zanî çend sal ser qediyayê mesela ji wê çaxê. Ji wê çaxê de heya ana bû. Şêst û teqrîben wek gorî tu dibêje 63 sal. Sê sê. 62 sal. Sê sal. 62 sal. Wê çaxê ji wan re sînema ji wan re Ji bo xatirê û filmek hebû. Belê. Û îctîmaek ji wan çêkirin ji tirabê me yê biçûk re. Belê. Û Hinekî nêzîkî. Û çûn ketênê û wek mesela dibê destin ketênê destin xerab bû çi bû elmûm ew sînemayan şewitî. Belê. Ha. Erê wela uca bi xêra wê çaxê Seîd Axa wan ew hinek inqaz kirin. Hemed Seîd Hemed Axa a. Hemed Axa jî dibêje. A Axa Axa. Axa ew jî tê di sînemê diçû. Belê. Ew jî şehîd bûne. Dibêjin go go çend zarok derxistin ew çaxa? Gelek Walla gelek derxistin. Belkî belkî dor. Ew jî ji xelkê we yê Amûdê bû. Eh ji xelkê me yê Amûdê. Em spasiya yî dikin û ew jî wek mesela dibêjê wacibê xwe kir. Em dibêjin serê malbata yî jî sax. Ebeden serê malbata wî û û çi kesê ev xidmet wê sînemê dikir. Raya yî bilind bû bes zêdî taqeta wan derket. Belê. Got ew çaxa got 12 gorî agahiyê me got 12 zarok derxistin. Û got te dê hinekê ketin bîrê jî di. Bîre ew karebe vê ket û amûdek jê ew amûdê orta wî ket wê gelek tade kir. Belê te dê ji xwe berî demekê jî salvegerayê bû her kes dizane. Em yanî em wan bi bîr tînin her dem em dibêjin yanî înşallah Em ê her tim wan bîr jî bînin û em dibêjin serê malbatê wan jî sax be her kesî di. Hûn bersivê xwe naguherin û her yek ya xwe gotin. Em dibêjin bera kê ji we rast dibe? Ya hevalê wala ya hevalê me rast bû. Min ji wir min ji wir got çi min ji wir negot tê vegerîne. Te got naştexil. Erê ê ma min nizanî sual çi ye. Min ji te re got min got pirsê me xweş in civakî ne gorî we ne. Û min got îşallah hûn ê nas bikin jî û wa te nas kir jî û te bêtirî hevalê xwe melûmat jî da me. Em spasiya te dikin. Em jî spasiya we. Em jî gelkî spasiya we dikin. Hûn bixwazin tiştekî dawiyê dijme re bêjin bangek we be. Walla em saxiya we dixwazin û hek dûra we de em milet bizebitînin. Îşallah îşallah yê me gişa bizebitine. Îşallah em gelkî kêfxweş bûm sihbeta we ev jî diyariya me yî ji bo te. Ji ber ku wî rast vegerand heqê wî ye ne? Wey sax be. Em jî şukra we dikin, şukra we û vê karê we dikin. Em jî gelkî spasiya we dikin û em dibêjin îşallah bi kêfê xweşî her tim em civata xwe bigerînin û em her tim pirsê xwe jî yanî çi melûmatê cem me hebe em karibin ji we re bêjin hûn jî ji me re bêjin. Ne rast e? Rast, Em rast. spasiya we dikin. Em jî Malê ava. spasiya we dikin. Spas, spas. Va tu ji xelkê bajar e? Belê baş e. Tu li vir kar dike ne? Erê. Û tu bêşterê Rehmet- serkarê xwe yî jî. Rehmet dê bavê te bi Sax bî saxê. gelekî spas. Em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Turkê pirsayê. Ev Turik min re yê. Min hinek pirsê xwe xistinê û diyarî jî tê de hene. Ê got rast vedigerîne ez diyariyekê dim wan. Serçav kerem bik. Eger te te rast venegeran belkî em hinek şînkayî cem te bin. Serçava ya. Ne, ma ne heqê me ye. Çawa ya heqê. Sax bî spas heneka dikim. Niha em ê Pirsa xwe bikin ji te. Pirsa me jî ev e, Hunermend Ehmed Kaya. Ehmed Kaya her kes wî nas dike ne? Di kîjan salê de koça xwe dawî kir? 1999, 2000, 2005, 2009. Ez dubare bikim? Dubare bik. Te pirsa bi nas kirine tenê ez dîrokê ji te bêjim. Sala 1999, 2005, 2000, 2009. 2000. Dibêje 2000 de bû. Wekî de tu çi ser nas dikê tu zanî ku kesekî hunermend e, marûf e. Walla û nav û dengê marûf e nav bajar de yanî. Çend cara hat girtin jî. Yanî wilo nav û dengê pir di navend heye. Wilo marûf em ana navî wilo di nav me de em wilo tim qala dikin. Lê guhdarî dikin. Lê guhdarî dikin. Belê. Belê. Te got du hezaran ne? Wellahî rast bû. Her bijî ji te re. Her bijî. Ji xwe di 28 çiriya pêşîn sala 1957an li Melatyayê ji dayik bûye û di sala di 15 çiriya pêşîn dîsa jî sala 2000an li Parîsê koça dawî kir. Em jî gelekî spasiya te dikin. Ev jî diyariya me ye ji bo te. Em bi hêvî dikin bi dilê te be. Tu bixwazî tiştekî dawiyê ji me re bêjî tiştek. Wela sax ya canê we dixwazin. Em jî gelekî spasiya te dikin. Spas dikin ser sohbeta te. Malê ava. Spas. Merhaba ji te. Ehla û sehla. Çawa yî? Sax bi elhamdulillah. Navê te bi xêr? Neyrûz Wettî. Weyî ser çavê me. Çavê te sax be. Tu ji xelkê bajar e? Erê. Belê baş e. Tu hatî vê dera dikanê yan jî Erê wella. Em hatin xiradê malê. Belê baş e yadê. Ji xwe min te dît min got ez ê sihbeta xwe bi te re bikim. Sax be ehla û sehla ser çavê min. Ser û çavê te nav gula bin. Em ê niha pirsa xwe ji te bikin. Eger te rast vegeran zê hediyakê bidim te. Ê înşaallah înşaallah. Niha em ê pirsek te bikişînin. Ya dê cejna êzî te dîtê wateya rojiya mezin. Di kîjan rojê de bû? Pazdeh Mijdarê, pazdeh Eylûnê, pazdeh Kanûnê, pazdeh Cotmehê. Pazdeh Kanûnê roja çarşemê bû. Ne? Ya dê tu çi wekî di ser zanê? Tu zanê? Walla jêr dibên Eyda Mezin kirîvê me Êzîdî ne. Em ji war dibên ap mala Tozon yanî eleqa me bi war gelekî xurt e û em pîroziya wan dikin û heçî miletê Êzîdî ê li hundir û ê li derve û giş e. Xwedê her sal bi xêr û xweşî û bi kêfê bi ser wan dibîne înşallah. Tu zanî çend roja her çend roja rojî digirin? Sê ro neh bû, sê heya neh û dû re eyda wan bi dû ditê. Erê. Belê. Yanî tu dibêje di pazdeh kanûnê de ne? Ji xwe te dî berî demekê jê. Erê erê berî sê ro bû ne dûr bû. Ya dê bersiva te rast bû. Em gelekî spasiya te dikin. Tu her hebê ya dê. Ji xwe wek te got jî cejna ezî yanî yek ji cejnên herî mezin li cem hevalê me nî ezîdiya hene. Ji xwe em jî dibêjin cejna wan pîroz be û înşallah her tim bi kêf û xweşî ser wan derbas bibe. Bersiva te jî rast bû ya dê. Ev jî diyariya me ye ji bo te. Em bi hêvî dikin bi dilê te be ya dê. Saeta we xweş û. Tu bixwazî tiştekî dawiyê dibêjî. Saeta we xweş û înşallah daymen Xwedê we biweffiqîn û hûn hîn bi pêşî diherin. Sax be ya dê. Em jî gelek spas ya te dikin. Malê ava spas. Merhaba ji te. Xêr bi çawa Sabr bi çawa. Ramazanê xanım. Belê serçava tu li vê dera kar dikî ne? Belê baş e. Xwe dibê ji te re dest pê kê? Sabr bi xwe dibê. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Kerem e. Eger te pirsa me rast vegerand ez ê hediyakê bidim. Dibe? Bêj. Pirsa min jî ev e, çiyayê Xastiyan. Çiyayê, çiya, bi navê Xastiyan li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Hewlêr, Bedlîs, Efrîn, Kobanê. Efrînê. Bêje li Efrînê ye. Bersiva xwe naguherê. Wellahî tu dervî Rojava derketî, tu çûyî wan dera, tu Çûme Kurdistanê geriya me aliyê Kurdistana Iraqê. Kurdistana Iraqê a Tirkiyê a Tu çûye Bakur jî. Baş e. Yanî tu dibêje li Efrînê. Navê ya Efrînê. Wellahî rast bû bersiva te. Belê em spasiya te dikin. Ji xwe çiyayê Xastiyan beşekê jê herêma çiyayê Kurmênc. Wê dera her kes nas dike. Çiyayê Kurmênc jî ji xwe li Efrînê ye. Em gelek spasiya te dikin. Ev jî diyariya me ye ji bo te. Em bi hêvî dikin bi dilê te bê. Tu bixwazî tiştekî dawiyê dibêjî? Bes na, saxiya we em sax min re bê. Em jî saxiya te dixwazin. Spas. Spas. Belê bînerên me em bi hêvî dikin ku demek xweş li ber ekranê xwe bi me re derbas kiribe. Hetanî xelekeke din û pirsên din û bajarên din bimînin di nava xweşiyê de.